Ukrayna dibêje Rûsya di pênc mehên ewilî yên şerî de zêdetirî 3650 mûşek û rokêtên kontrolkirî avêtine nav axa wê. Nivîskarekî Peymangeha Lêkolînên Rûsî ku nexwest Dengê Amerîka sîmayê wî ji ber sedemên ewlehiyê nîşan bide dibêje piraniya van çekan bi teknolojiyên mîkroelektronîkî yên rojavayî ve girêdayî ne. It doesn't appear that they actually have. Bi rastî wisa xuya nake ku wan şiyanên wê yekê hebin ku di heman asta hûrbînî û qebareyên mezin yên van mîkroelektronîkên girîng berhem bînin. Ev e ew tiştên ku pêdivî ne. Bo nimûne teqemeniyên bi hûrgilî têne rênimayîkirin. Di nav de mûşeka Kruz ya Rûsî Iskender M 9 727 ku yek ji çekên wê yên herî pêşkeftî ye. Lêkolerên Peymangeha Rûsî şiyan hin mûşekên ku li nav axa Ukrayna ketibûn bipişkinin û mîkroelektronîka di nav de taqî bikin. Ewan çendîn pêkhateyên kompaniyên rojavayî di nav de dîtin, mîna prosera sîgnala dîjîtal, flash memory, RAM static û kêbilên înternetê ku yên kompaniyên Amerîkî, Holandî û Elmanî ne. Moşekên KH 101 yên Rûsî ku hin ji wan bi paytexta Ukrayna Kîev ketine, hatine dîtin ku 31 pêkhateyên kompaniyên biyanî tê de ne. They are quite prosaic and quite. Ew gelek bi bandor in û li gelek cihan hene. Ew dikarin di her cure elektronîkê de bêne dîtin, di makrowêvê û amîrên firaqşûştinê de. Ev cure mîkroelektrîke berî şerê Rûsya bo ser Ukrayna bi azadî li ber destê Rûsya hebûn, lê belê Peymangeha Rûsî her wisa diyar kir ku bi kêmî 81 pêkhateyên durehendî hatine bikaranîn ku di bin kontrola hinardekirina Amerîka ne. Di nav de mîkroçîpekî bihêz heye ku di nav sîstemek çavdêriya desthilgirtî tête dîtin ku ji aliyê hêzên taybet yên Rûsya ve tête bikaranîn da ku hevrêziya mûşek avêjên rast û hêrişên esmanî texmîn bikin. Piştî Amerîka Japon duwemîn welatê herî mezin yê dabînker bû, gelek mîkroelektrîkên di van çekan de hatine dîtin bi dehan salan kevin bûn û piştî hêrişa Rûsyayê bo ser Ukrayna di meha Şibatê de gelek welatan hinartina pêkhateyên wiha ji bo Rûsyayê qedexe kirin. Somerville dibêje Mosko ji mêj ve rêbazên berfireh ji bo peydakirina teknolojiyayê bikar tîne. It's through the use of a number of front companies. Ew bi riya bi karanîna hejmara kompaniyên pêşîn in. Dema ku hûn lêkolînekê bi hûrgilî dikin rewa xuya dike. Lê di rastiyê de dikare heta astekê peywendî bi kompaniyên mezin yên Rûsyayê hebe ku bi rastî endamên komelgeha pîşesaziya leşkerî ne. Amerîka û hevalbendên wê ciza li ser kompaniyên çêkerên çekên Rûsî û kompaniyên perçeyên çekan bo wê dabîn dikin sepandine. Somerville dibêje pêtiviye ew bêne astengkirin. What's the sanctions? Tiştê ku ceza û sepandina bi bandora van cezayan dikare bike ew e ku lêçûnên van mîkroelektronîkên destnîşankirî li ser Rûsyayê zêde bike. Nivîskarên raportê dibêjin Rûsya niha hewl didit qebareyên mezin yên mîkroelektronîkan bi dest xwe ve bîne û leşkerê wê dikare bo her û her lawaz bibe ger bêt û ev teknolojiye jê bête birîn. Raporta Henry Ridgwell, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.